Em niha behsa gundê Xerbîsan dikin. Gundê Xerbîsan gundekî mezin e. Jê re dibêjin gundê Xerbîsanê Elîzeran. Dikeve navbera Kobanî û Girê Spî di rojhilatê Kobanê de 27 kîlometre in. Di rojavayê Girê Spî de 42 kîlometre in. Gund çar aliyên xwe bakurê xwe seramser gundê Şêheyder ne û sînorê bakurê Kurdistanê ye. Rojavayê xwe gundê Hewlaqî ye, başûrê xwe gundê Bîremere ye, rojhilatê xwe gundê Solanê û her wiha gundê Koranê ye. Ev gund ev gund ji 1500 hektar erd tê çandinî xwe û berhemên ku jê radikin genim û ce û nîsk û û colik in û kemûn e. Piştî 10 salên 15 salên vê dawî de rabûn daran biçînin. Tebîeta wê û ji bo ku were guherandin darê zeytûnê û ê fistiqê hatin çandin. Rojavayê xwe axa xwe sor e û kaşîn e, kevirê xwe jî reş in. Rojhilatê xwe jî çiyayî ye, zinarê xwe hene, newalê xwe hene, geliyên xwe hene, şikeftê xwe hene. Gelek şikeft tê de çêbûne. Li serê pozê çiyê yan jî quçan gelek kela hatine avakirine. Kela jî dide nîşan ku biye demê dîrokê kevnar de biye cî wargehê leşkerin, leşkerê eskeriyê artêş tê de bi cih bûne, gelek parastinê herêmê hatî kirine. Di wê derkê de xuya ye ku dîrokekî pir kevnar e û dîroka xwe gelê quweta ku ji serxetê derbas dibin wekî di bira di aten hatê de hene, Têran û Elîzeran. Bi salan bi hev re jiyan kirine, ji bakurê Kurdistanê hatine, ji serxetê derbasî vir bûne. Di dîrokê gelek kevnar e, pir pir dîroka xwe kevnar e. Yanî berî şerê cîhanê yekemîn û ê şerê cîhanê duyemîn derbasî vî gundî bûne. Çi ku 1912 û heta 14 û 15 de bav û kalê me digotin ku wextê mirî me çêdibûn me cenazeyê xwe derbasî gundê ku berê jê hatine gundê Elîzeran şertê Sûrîcê dikeve. Digotin me cenazeyê xwe dibir wê derkê vedişartin. Piştê 1940 45an me îcar di gunda me cenazeyê xwe vedişartin. Ji ber ku goristanek lê hebû goristan jî bi xwe berê kevnar bû. Bîrek têda bû, bîrek bi destan hatibû kolandin, bîr ji niîtê reş hatibû lêkirin. Kûraniya bîrê nêzîkî 70 mîtroyî bû. Gundiyan jê av vedixwarin û pezê xwe lê av didan. Gund digirê ser xwe teqrîben dorê 400 mal in ha. Taban ji destpêkê de wek du malbat hatine, hindik hatine lê pişt re anha heta vê kêlîkê gund nêzîkî 400 mal e. 400 mal jî hinek ji wan li Ewropa ye, hinek li Bakurê Kurdistanê ye, hinek jî li Başûrê Kurdistanê ne û hinek jî di gundan e û her wiha niha hinek li Reqê dimînin û Kobanê hene. Berî wê jî li Girê Spî hebûn û Şamê jî hebûn. Piştê şoreşa 19 Tîrmehê dest pê dike gelekî koçberî çêdibe, rewşa aborî aloz dibe, şer derdikeve, wevê emnî derdikeve. Gelek ji gundiyan derbas derva dibin, hinek li rojava ne, hinek ji hinek ji derva ne. Gundî bi xwe ne dorê 70 malbat teqrîben 60 70 malbat lê rûniştiye. Piştî şoreşa 19 Tîrmehê zaten gelek xort û keçên vî gundî jî beşdarî şoreşê bûn. Li hemberî DAIŞ û fesaîlê radîkal ê Îslamî ji ber ku êrîş kirin ser gund û êrîşa Kobanê kirin, wekî va wekî gundê her gundekî rew paristina gundê xwe û herêma Kobanê kirin û berevanî ji bo vî welatî kirin. Dibistana xwe 1975an de hatî avakirine ji sê odeyan ji axê û dû re nûjen bûye. Ji çîmento şeş heft hatine çêkirine. Gelek xwendekar jî xerc bûne û gelek jî pekrewanê xwe şehîd bûne ji bo berevaniya welatê xwe û gelek jî xwendekar jê derketine û heta vê kêlîkê gundî wek dibê jiyana xwe lê dikin û heta nav şoreş de gelek jî cihê xwe girtine. Spas.